بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بێگومان یێ هەری برومەت لە با خودێ یێ هەری بێترسە خودێ قەنجی و تەقوا لەسەر حەسابەی منسوبیەتی بلند کردە نەخوا بە خودێ نە عەرەب نە کورد نەژی ترک و نەژی هێندن لەسەر هەڤ نە برومەت تەنێ بتەقوا و قەنجیا مرۆڤە ملەتی وی چ دبە بلا ببە گەلێ مەیە کورد نەڤێن سەلاح الدین های ji xwe hebin û hûn bawer nekin ku em xerabiyê ji gelê xwe yê Kurd re dixwazin. Bi Xwedê son dixwim her kesê ku xerabiyê bidê we heta roja qiyametê dijminê me ye. Jiyana we jiyana me ye. Em ji bilî qenciya welat û mirovan, geşpêdan, avakirin û yekîtiya welat tiştekî din naxwazin û naxwazin kes ji vê xêrê bêpar bimîne. Ez îro birûmetim û biryarnameyeka taybet ji bo gelê me yê Kurd derdixim û mafên wan û hin taybetmendiyên wan bi qanûnê mîsoger dikim. Ez bang li her kesî ku bi darê zorê ji axafa hatine derxistin dikim û bi silametî û ewlehiyê vegerin. Bey tu şert û merc tenê dayîna çekan. Ez bang li we dikim ku hûn bi awayekî çalak beşdarî avakirina vî welatî bibin û parastina ewlehî û yekîtiya wî bikin û her tişt ji bilî wê red bikin. والله